noqta herî dawî yê çeteyên DAIŞ'î ne. Îro wek nûçegihanên Navenda Ragihandina YPJ me dîsa şahîdiya serkeftinên şervanên YPJ kirin. Îro êdî li vir ne ala tarîtî, ne ala dijî mirovahî, ala aramî, ala serkeftinê ba dide. Em dikarin bêjin kê di Rojava û heman demê hemû Sûrî de çeteyên DAIŞ'ê hatin tinekirin. Roj roja serkeftinê şervanên YPJ ye, roj roja serkeftina mirovahî ye. Çeteyên DAIŞ'ê êdî xilas. Roj roja azadiya gela ye. Jin, jiyan, azadî. Îro li vir, li Dêra Zorê temamî DAIŞ xilas bû. Daesh is finished. Victory. Îro.